Navê min Serhed e. Ez wek endamekî YPG'ê. Di wî şev ve şer berdewam e. Ji pênc mila ve em dixwazin korîdora ji bo miletê Şengalê vekirî dixwazin dadin. Pênc mila ve êrîş dikin. Ve gundek vê de ye jî şer berdewam dike. Heval û çete qarşê hev in.